Mêvanê me ye da ku em pê re gotûbêj û nîqaş bikin. Îvan dema we xweş be, yanî pêşî dixwazim pîrozbahiyê li te bikim ku bi rastî jî gaveke pir baş e û hema tu bêje xelkên vê deverê bi giştî pê kêfxweş bûne, pîroz dikim li te ev gava te û dixwazim niha tu ji min qal bike, yanî çawa ev bûyer çêbû? Te dibistan li vê derê heta kuî derê xwendibû? Te li kuî derê xwendibû û te bi çi rengî ev pelikên xwe birin wê derê û hatine qebûlkirin? Belê mamoste Alan ez jî ez spasiya kanala Ronahî dikim ku îro ez bûm mêvanê wan. Ji xwe jî ev îro ev pêrezbûna ku vê bawernama me bû tiştekî qebûlkirî di Almanyayê de Ne tenê kêfxweşiya min tenê kêfxweşiya a a hemû gelê Kurd e. Ji xwe jî min li Rojavayê Kurdistanê min xwendina xwe ya neh û deha jî min bi dawî kiribû. Piştre ez hatim Elmanya ev yek qederek bû ne ji revîna a şoreşa Rojava bû. Ez giham vê derê jî min bawernameyê xwe rêkirin Koln û ev yek jî ji aliyê Elmanya ve hate qebûlkirin. Ewan ev tişt qebûl kir weke ku em me li cem îdareya datî yanî cem rêveberiya xweser ya Bakur Rojavayê Sûriyeyê me xwendina xwe berdewam kir, min bi dawî kir heta refa niha jî û ev yek jî li Almanyayê qebûl kirin û niha jî ku ez li ser vê bawernameya xwe ez asteke bilind ji xwendinê berdewam dikin. Baş. Îvan dixwazim wê ji te bipirsim yanî di dema ku te serlêdan kir te got min li vê derê xwendiye li vê derê xwendiye qet pirs ji te hatin kirin qet ji te pirsîn te li wê derê çawa xwendiye bi çi rengî ev dibistan ê kê ne ev bawername a kê ye yanî pirsên bi vî awayî ji te nehatin kirin di dema ku tu çû serlêdanê. Belê mamosta Alan ev pirs gelekî ji min re hatin kirin. Ji xwe ku ez jî li cem cem dewletek Elmanî wek munezemakê ez xwedî dikim. Li cem wan jiyana xwe berdewam dikim. Gelek pirs ji min re hatin kirin ku yanî ev bawernameya te ji cem rêveberiyekê hatiye ku niha li Sûriyeyê ne rêveberiyeke navdewletî ye ew giştî ye. Ji ber vê yekê jî min jî ti carî min ev hêvî di vê rêveberiya me de min neşikand û min gote jî ez ê vê van van bawernameya xwe divê ku ev vî zimanê dayikê ku me pê xwendiyê li van dewleta bibe tişkî qebûlkirî yanî em deh sale em di dibistanê xwe dixwend me got ji bo ku em bi ser kevin em derkevin van welata û nav û dengê me ji van welata bê qebûlkirin û ev hêviya min nehat şikandin û hat qebûlkirin. Baş. Niha dixwazim wê jî ji te nas bikim. Tu li Hesekê bû, te yek ji dibistanên Hesekê li vê derê dixwend. Te çend sala zimanê Kurdî xwend û tu tê de şareza bû, tu gihaş vê astê. Kurdiya te jî niha pir xweş e tevî ku tu yanî niha li Almanyayê û êdî tu li dibistanê wê derê jî dixwîne. Belê mamoste ez ji refa yekemîn de ez dibistanê ê rêveberiya xweser de bûm. Ez min di dibistanê wan berdewam kir. Mû sê birayên xwe jî me di dibistana berdewam kir. Birayê min jî ana bijîşk li zanîngeha Qamişlo. Ji refê yekê de em di dibistanê ê rêveberiya xweser de ne. Min 10 sala di dibistanê wan de min bi dawî kirî. Baş. Îvan kê alîkariya te kir ku zêde tu bigê ji vê astê, tu di zimanê kurdî di şareza bi û tu ewqas pileyên bilind bîne û piştre jî tu biçe li dibistanên Almanyayê bi bawernameya rêveberiya xwe ser xwendina xwe temam bike? Berê ji xwe di destpêkê de jî yani bavê min jî û diya min jî alîm kirin ku em bigên van astên bilind. Ew bi xwe jî bavê min jî endezyar e, ca min jî di sê zimana diaxive. Ewan hişt ku em bigên van asta, piştre jî ewan em derketin Elmanya ji xwe ev qederek bû ne revînek bû yanî. Em hatin me xwendina xwe li vê derê temam kir. Baş niha hêviyê te çi ne mînak yanî kêm kes bi rastî bi vî rengî hene li welatê xwe dixwînin, welatê xwe inkar nakin, ji bîr nakin, diçin welatên dinê dixwînin. Hêviya te çi ye di siberojê de îro roj te ev Gava han avêtiye, tu dixwaze sibe bigê ji kîjan astê? Yanî Îvan îro bi çi difikire ji bo xwendina xwe? Ji xwe jî em ji kurdê xwe ê hemû welatan dibêjin li zimanê xwe yê dayikê xwedî derkevin û zimanê xwe ti carî ji bîr nekin. Em hêvîne kî Kurdek li kîjan welatî be li zimanê xwe xwedî derkeve û şagirdê me yê Rojavayê Kurdistanê jî xwendina xwe temam bikin û xwendina me bigihînin astê bilind da ku di rojê vê de ev xwîna şehîda a ku ev 14 sal ev şehîdana di ber me de xwîna xwe didin da ku ev zimanê me bi şiklekî bi awayekî bilind derkev welata û bê qebûlkirin ji xwe jî em bejna xwe ber van şehîda û xwîna şehîda ditewînin û em spasiya malbatê şehîda dikin ser vê xwîna zarokê wan a ku em giyandin vê asta îro em tê de. Ez bêvîm hemû Kurdê me ser xwendina xwe gelekî bisekinin û bigihînin astê herî bilind da ku hemû dewlet jî bi navê Kurdan nas bike, bi navê Kurdayetiyê em bigihîn mafê xwe. Baş e. Îvan Şêxê xwendekar ji Almanyayê gelekî spas. Careke din pîroz be Îvan ku tu gihaştî vê astê te gavek bi vî awayî avêt. Bi rastî pir kêfa me hat ku îro dibistan yan jî bawernameyên welatê me li welatên Ewropayê êdî bi rengekî fermî tên naskirin.